Hevseroka Komîteya Rêveberiya Xweser ya taybet bi danûstandinê li gel hikûmeta Sûriyê Fewza Yûsif îro li bajarê Hesekê bû. Li wê derê rûniştineke taybet hebû ku endamên vê lijneyê vê komîteyê tê de beşdar bûne. Fewza Yûsif li wê derê ragihand ku her çiqas ew amade ne diyalogê berdewam bikin lê du xalên bingehîn hene ku weke şert û merc yê serekî têne dîtin û nîqaş li ser nabe. Ew jî sîstemeke nenavendî ye û parastina statoya taybet ya Hêzên Sûriya Demokratîk HSD di nava artêşa Sûriyê de ye. Fewza Yûsif dibêje, heta niha pênc civîn bi hikûmetê re hatine lidarxistin, li ser mijarên weke vegera koçberan, ewlekarî û aboriyê rawestiyane. Wê destnîşan kir ku di civîna dawî de ya di asta bilind de nîqaşa herî giring li ser mekanîzma yekkirina saziyan bûye, Rêveberiya Xweser bi tundî hilwişandin an jî radestkirina saziyên xwe red dike, qebûl nake û li ser yekkirina demokratîk israr dike. Fewza Yûsif piştrast dike, navbeynkariya navdewletî ya Amerîka, Frensa û Brîtanya berdewam e, lê hikûmeta Şamê hevdîtinên Parîsê du caran dereng xistiye. Tevî vê yekê jî Rêveberiya Xweser ji bo her hevdîtineke nû amade ye da ku çareseriyên adilane, dadperwerane pêşkêş bike. Fewza Yûsif ragihandiye, her çiqas ew hazir in ji bo diyalogê ku berdewam bikin, lê du xalên serekî hene ku weke merc û şertên sereke têne dîtin û nayên nîqaşkirin, ew jî sîstemeke nenavendî ye, lamerkeziyet, her wiha parastina statoya taybet ya Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, di nava artêşa Sûriyê de ye.